Li gorî saziya îstatîstîkê Tirkiye, bajarê Êlihê ji aliyê rêjeya bêkariyê ve di rêzayekêm de ye. Her çiqas potansiyela Êlihê têrê bike ku bibe xwediyê aboriyeke baş û serkeftî jî, ev potansiyel baş nayê bikaranîn. Karsaza amacê dikin ku pêwîst e partiyên ku bikevin hilbijartinê vê yekê baş bibînin. اگر 15 حب زنگین هبن و میلیون به هزار فقیر هبن اف نه زنگین بونه پترول دبنه مده جاده مشی به اسفالتن چاره و پترول گلره اینا که جباتمان را به خرج کرن و به قلانmış کرن گلره به چاره به اوا Li gorî lêkolînên dawiyên saziya îstatîstîkê, li Êlihê rêjeya bêkariyê ji sedê bîst û sîsê ye. Ji ber ku serjimêrî jî bi piranî ji ciwanan pêk tê, metirsî heye ku ev rêje zêde jî bibe. Pêşgirtina vê pirsgirêkê jî bi çêkirina fabrîqeyan û anîna razemeniyê pêkan e. Pêşî ji bo organize sanayî, ji bo karkira, ji bo fabrîkatöra, ji bo şerîka gom çêkin mutlak zaf acele ew lazim e. Daxwaziya me ê guherîna meclisê parlamentoyê got pêşî vê ji bo batmanê ji bo Êlihê vê bicivînin. Di hilbijartinên heftê Hezîranê de dê Êlih çar parlamenteran bişîne parlamentoyê û Êlihî dibêjin kî bibe bila bibe. Pêwîst e çawa dest bi parlamenteriyê bikin ji Êlihê re çareseriyekî bibînin. Li Êlihê rêjeya ciwanan ji sedê şêst e. Lêbe lêpiraniya van ciwanan jî bêkar in. Ev yek bixware pirsgirêkên aborî û civakî jî tîne. Karsaza amacê dikin ku piştî hilbijartinê demil dest pêwîst e parlamenterên Êlihê ji vê pirsgirêkê re çareseriyekê bibînin. Mahir Yüksel, Rûdaw, Êlih.